Endamekî Encumena Bilind ya Dadweriyê ya Iraqê eşkere kir ku di nava wan çekdarên DAIŞ'ê de ku ji Sûriyê radestî Iraqê têne kirin, hejmarek tawanbarên metirsîdar hene ku rasterast destê wan di komkujî û encamdana tawanên hovane yên li dijî Kurdên Êzîdî de hebûye. Elî Ziya alîkarê Serokê Navenda Niştimanî ya Hevkariya Dadweriyê ya Navdewletî ji Rûdawê re got, Tê pêşbînîkirin ku hejmara wan çekdarên ku ji Sûriyê ve ji bo Iraqê têne veguhestin bigihêje navbera 7000 bo 8000 kesan. Hera got hejmarek ji wan bi encamdana komkujiyê li dijî Kurdên Êzîdî tometbar in. Her wisa kesên Wisa jî di nav de hene ku bi bikaranîna çekên kîmyayî di wan şerên ku li dijî gelê Kurd û Iraqê encam dane de tometbar in. Ev yek jî ragihandiye ku proseya lêkolînê ya li gel wan çekdaran ku hilgerên regeznameya 42 welatên cuda ne dê ji sifrê ve dest pê bike ta ku ji asta tevlîbûna wan ya di tawanan de piştrast bibin. Ew çekdar berê di girtîgehên di bin desthilata Hêzên Sûriya Demokratîk HSD de li Rojavayê Kurdistanê bûn û ji 28 ê Kanûna Duem ya 2026ê ve proseya veguhestina wan ji bo Iraqê bi mebesta dadgehkirinê dest pê kiriye.